Îsa silav û rêz. Li vê derê mijara me vê carê li ser tiştekî hêsan ji bo Kurdên me yê binxetê yê Rojava. Em bêjin gihanek, gihaneka ino gihaneka erebî ye. Ez ne dijî wê me bo gotinên erebî di zimanê me de. Ji xwe me gotin ji gelek zimanan girtine ji farsî, ji tirkî, ji erebî, ji Frensî ji îngilîzî çi ziman hebin ziman giştikî wisa. Ziman gotinan ji zimanan deyn dikin û ew ew gotin bi demê re dibin milkên wan ziman. Ev ya ne kêşe ye. Lê kêşeya me yê kesên min xetê ku wê dikin inu bi awakî dibêjin ne lazim, ne pêwîst. Şûnayê di kuya me heye, goya me heye li Amûdê wek em dibêjin wek mînak di şûnayê di wextê ku pirs bijî bê yan jî ka heye. Ez ê binerim bê çawa dike, ez ê binerim ka çawa dike. Ez ê binerim ku dimeşe. Ez dibînim ku dimeşe. Ne dibê ez ê bêjim ez dibînim inu dimeşe. Inu ne lazim e. Ku ye? Ku. Go. Vê ya bikar bînî. Ev e. Tevaya we ji gelek derdan hêsan xelas dike, rizgar dike. Xwe vê ji zimanê xwe derxin. Problema we problemek ji problemê zimanê we ev e. Vê ya derxin paşê bi ser kêşeyên din jî biaxivin.